کورد د سال 2017 دا ji koma hevkêşên deverê dibe, ev navnîşana raporeke şiroveyî ye. Peymangeha Vekolên Stratejî û Sîxuriya Emerîkî Stratford e. Ku da şirove ji bo rewşa Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê kiriye. Di raporê da pêşbîniya wê çendî hatiye kirin ku serbarî wan destkeftên Kurdan di şerê dijî Daişê de bi dest xwe anîn, belê li dawiyê hevrekî dibe sedema xendiqîna bizavên Kurdan kirina herêmeke êk parçeyî. Li Iraqê da kontrolkirina Mosul cudahiyê navbera aliyên Kurdî zêdetir dike û têkilbûna sinûran dibe sedema kûrbûna hevrekiyên navbera partî û yeketî ku weke peymangehê nivîsiye. Partî ji aliyê Tirkiye ve piştevanî têkirin û Kurdistan yeketî jî digel Îranê da peywendiyê wê dihêzin. Lê gorî raportê di sala 2017 da danostanên germ li ser parêzgeha Kirkûk ya ku zengîn bi jêderên xwezayên petrolê dûz dibe. Partî bizav dike ku ew dever dibin kontrola wê de be û dibin desalata xwe de bihêle lê hember jî da Bexda bizav dike ew dever vegere. Ew nekokê jî rêkê ji berfpêvçûnên hevheng ji bo berhemanîna petrolê û beşîpêkirina dahatê navbera Iraqê û Herêma Kurdistanê dikire. Ji aliyekê din ve li gorî raporta Tirkiya Mufayî ji mijîliya welatan werdike bi şerê Daeş ve û karîgeriyan li Iraq û Sûriya zêdetir dike. Tirkiya bizav dike Mufayî ji valahiya li piştî nemana Daişê li Mosulê werbigire û bizavên berfirehkirina pêgehê xwe li Iraqê dide. Di raporê da amajibê çendî hatiye kirin ku berfirehxwaziya Tirkiya dibe hereşe bo ser baznehê karîgeriyê Îran li Sûriya û Iraqê. Dê hember da Îran bi çend rêkan dikare bersiva Tirkiya bide weke handana şîeyan li Bexdayê heta ku hatina hêzên Tirkiya bi dagîrker li qelem bidin û li dijî wan birawestin. Ji bilî wê çendê jî Îran Mufayî ji şîe û hevrekiya navbera Kurdan werdikire ji bo ku rêkê ji berfirehbûna Tirkiya bigire. Hevdem Siûdiya û welatên din yên civata hevkariya Kanadayê ku li Iraqê de karîgeriyên rastexweyên wan kêm û pişta xwe bi Tirkiyeyê girêdin ji bo çendê ku giringiyê bi berjewendiyên Sunniyan bidin. Savaret bi pêşa Roja Kurdan li Rojavayê Kurdistanê jî peymangeha Stratfordiya Emerîkî di raporê da ew çendê xistiye ber çavan ku Tirkiya bi hêcetên rêgirî ji berfirehbûna desalata Kurdan û şikestina Daişê hêzên zêdetiriyên xwe li Sûriyayê cêgir dike. Hevdem cêgirbûna hêzên Rûsya li Sûriyeyê ji wê ku rêkê li Tirkiya bigirin bajarekê Bab berf başûrê parêzgeha Heleb pawl de. Ji ber wê çendê Tirkiya bizav dide ji bavê berf rojhilat biçe an ku berf min bice. Ev jî bo wê çendê ku ew deverên dibin desthilatsa Kurdan de ye parve bike û lawaz bike. Her wiha Tirkiya lûbî dike ta ku li operasyona dijî Daişê da li Reqê rol hebe. Peymangeha Stratford êke ji girîngtirîn wan peymangehên stratejî û Sîxuriyê ku vekolîna ji mijarên girîngên cîhanê û rojhilata nav ve rast dike. Di mîdyayên Emerîka da wek sîberê dezgehê Sîxuriya Emerîka CIA têm navkirin.